Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî di merasîma veşartina Salih Muslim de behsa siyasetê kir, behsa rewşa serbazî kir, behsa vegerandina koçberan kir, behsa rêkeftinên li gel hikûmeta Sûriyê kir. Got, wan hemû erkên xwe pêk anîne, êdî divê hikûmet jî gavan bavêje. Her wiha xwest ku êdî pêwîst e hemû koçber bêne vegerandin. Li ser herêmên Kurdî jî Mezlûm Ebdî got, divê taybetmendiyên emnî, taybetmendiyên serbazî û îdarî yên deverên Kurdî parastî bin. Fermandarê HSD'ê tiştekî din jî eşkere kir. Got, di rojên bê de dibe ku navên saziyên ku em bi kar tînin bi rengekî yasayî navên din bibin yanî navên saziyên rêveberiya xweser wê bêne guhertin û wê ew nav bibin yasayî. Ji didî şibatê vir va em ketin merhalekê nû. Rêkeftinek çêbû bi Şamê re. Didî şibatê vir va îro ji bo wê xebat tê meşandin. Eva ji bo ji bo me merhalekî nû ye. Me di halî xwe de wekî Qesedê, wekî Rêveberiya Xweser çi li ser milê me dikeve ji bo ku em vê rêkeftinê pêk bînin, ji bo ku careke din şer çênebe, ji bo ku em pêvajoyekî nû dest pê bikin me pêk aniye. Hemî tiştê ku ser milê me dikevin me yek yek pêk aniye. Ana top di meleba a hikûmeta Şamê de ye. Ew jî gerek tiştê ku ser milê wan dikevin pêk bînin ji bona ku ev rêkeftin tam pêk were. Hîn mijarên ku pêk werin hene. Wekî hûn dizanin mijarên me yê esîran in. Hîn hevalên me şehîd hîn cenazeyê wan hene. Ewana gerek demeke kurt de pêk werin. Do jî min behs kir. Em niha hewl didin ku di va rojên pêşê me de, berê Newrozê de bi va mijarê ku niha terefê dîn berpirsyar e ku em pêk bînin. Koçberê me gerek vegerin, koçberê Efrînê, yê Serê Kanê, evana vegerin, evana tiştê ku ew terefê dîn gerek pêk bînin. Û a herê muhîm, herê girîng di çerçeva rêkeftina ku hatiye çêkirin de herêmên Kurdî, bajarên Kurdî ji bo ku xusiyeta xwe bireva bibin. Çi di halê leşkerî de dibe, çi di halê ewlekariyê de dibe, çi di halê îdarî de dibe, di hundir Yekîtiya Erdên Sûriyê de wekî beşekî dewleta Sûriyê gorî ve ji nû ve gerek were avakirin. Eva jî erkê ku niha ser milê me ne ku em pêk bînin û dîsa tiştên ku gerek hikûmeta Şamê pêk bîne. Ji ber wê em dibêjin em niha ketine pêvajoyekî nû.